ولا روجا رمضاني ارزانه كسبين زانه Di دوê Nîsanê yekem roja meha Remezanê û divê çarçoveyê de li Diyarbekirê jî li mizgeftan û bazaran amadekariyên Remezanê tên kirin. Beşek ji bergiriyên bo vîrusa koronayê hatibûn ragihandin dê îsal di meha Remezanê de nedmeriyetê de bin. Yek ji wan jî nimêja terawîhê ku îsal dê di mizgeftan de nimêja terawîhê were kirin ku di navenda Diyarbekir de 540 bi giştî 1900 mizgeftên Diyarbekirê de dê nimêja terawîhê were kirin. Serokê Şaxa Diyarbekir ê Sendîqeya Diyanetê Ömer Efsendi bêje ew ê îsal alîkariyê bidin derdora 10,000 malbatan. Di salekî em nikanin meha Ramazanê de ne nimêj bikin ne îbadet û taatê xwe tam bikin. Îsal Diyaneta me ji bo navê derî vekir got hûnê ji viya şûn de nimêja terawîha li camiya xwe de bikin. İnşallah sib îşev em ê baştê nimêja terawîha bikin. Em ê du razî bi îbadet û taat inşallah bi xwendina Qur'anê û em ê tevê van wazîfeyê xwe bikin. Arê da zî xism ki bername menê iftariyê ew ê bibin. O eger bigê em ê seriyekî fotoğrafê vekin bi nav mizgefta mezin dewlî camiyê de. O ji viyan şûn da zî tevê mizgeftên Diyarbekirên de ew ê xitma Ramezanê ew ê were xwendinê. Tevger amadekariyên meha Remezanê xwe di bazarên Diyarbekirê de jî dide der ku welatî bo amadekariyê danûstandinê dikin. Lê her çiqas li bazarê tevger û hatçoyeke zêde hebe jî welatî ji bihabûnê bigilîne û dibêjin hatço zêde ye lê danûstan kêm e. İsal için daha baş bu. Daha erzan bu. İsal tişkî nayê girtinê. Her tiş biha bûye. Em hekan tişta bikirin. Em ê öğrencim hiç nikarin. Bursa me terî me nakê, divê bursa me gerek bê. Valla me pır tırşandı, nay biremem. Çıdanım çıksana, me penir salma, torak salma, hani sımak salma, xiyar salma, fırın salma. Her tüş, piyasa berbat. Berbat. Yani topa millet fileni. Piyasa berbat. Yani deneme çünü, işte piyasanın nü. Naişe bu ay, o da işte razı be. Ağır dibara, o da yardımcıya ne be. Eyvallah. Bir buaya. Valla mkhurmak girt, o mkaysi girt, o fındık içi girt, badem girt. Ama pır buha. Belengaz mı? Çıkar priyo rojiye ne girt? Biçim girt. Tişki tünek gibi girt. Vay derin kız boş derim ha. Ne nere düşüyor abdülün yedi kız boş ha. Her çiqas beşek ji bergiriyên vîrusa koronayê hatibin rakirin jî îsal bergiriyên ku berdewam dêdmeriyetê de bin jî hene. Yek ji wan jî vedana konê xwarinê ya Remezanê ye. Îsal dê li Diyarbekirê konê fitarê neyê vedan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.